Temaşvanên hêja îro roja dayîna bawernameya ye. Piştî kedeke mezin ya salekê xwendekarên kampa Serêkaniyê di nava şert û mercên jiyanê yên pir giran de îro keda xwe digirin dest. Bêguman ew jî bi zimanê Kurdî ye. Çixwe hûn tev de dizanin? Hin aliyan digot çima hûn bi zimanê xwe dixwînin, dê kes xwedî li we dernekeve. Vane, kesên ku îro bi zimanê xwe dixwînin, gihiştine çi astê û ew ziman jî bûye xwedî nasnameyeke girîng li Sûriyê. Ez jem te dest pê bikim. Navê te çi ye? Zerî, Tu kêfxweş e îro? erê ji ber ku min barnama xwe standiye. Aha. Çima tu kêfxweş e? Ji ber ku bi zimanê? Ji ber ku ez bi zimanê wê gelekî kêfxweş im. Zimanê çi ye? Zimanê Kurdî ye. Ez pê serbilind bim. Belê, em jî te serbilindin? Tu çawa ye? Baş im. Tu çi ji me re bêjî? Îro te bawernameya xwe girtiye? Zimanê Kurdî xweş e. Xweş e. Bi ku de xweş e? Ji ber ku te bi zimanê xwe xwendiye? Te îro bawernameya ka bawername te? Vay, wê de. Te danî ser tawla xwe. Baş, em jî tê kêfxweşin. Belê, bi rastî zarokên biçûkên şîrînin helbet bi zimanê xwe kêfxweşin, kêfa wan gelekî tê ku bawernameya xwe bi zimanê xwe girtine, kedeke mezin helbet hatiye dayîn ji aliyê mamosteyên wan ve rêveberiya dibistanan hûn jî bi xêr hatine. Berî her tiştê ez pîrozbahiya li hemû xwendekarê Kurd dikim ku îro rojekê gelekî girîng e. Kedekê 15 salin rastî şoreşa Rojava îro berhem da naskirina bawernameyên zimanê Kurdî yên rêveberiya xwe ser asta Bakur û Celatê Sûrî Rojava gavekî pir pîroz e dibe. Em vê yekê ji bîr nekin rast e kedekê mamoste hatiye lê ev berhem bi keda xwîna şehîdan hatiye. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê berhemekî pir mezin şehîdên pir mezin di vê şoreşê de hatin oxirkirin. Îro peyama me ji gihîşta her kesekî ye. Karê me li vê rekê berdewam nake heta ku zimanê Kurdî destûra Sûriya bin gehînde bibe zimanekî fermî. Belê, gelek spas jî bo we. Gelek spas ji bo we jî. Sağ ol.